Hejmar gelek hendik penaber xwedî karî giş deme. De viktigste virkemidlet. Pêwîstiya herî gering a ji bo penaberan bibin xwedî kar, alekariya entegrasyonê ye. Kursek du sal ji bo ziman Norwecî û zanina civakê. Armanc piştî kursê ji sedî heftiyan bibin xwedî kar yan ji dest biperwerdî û dibistanê bikin. Bi rastî em ne nêzîkî armancê ne. Tenê ji sedî 19 wan xwedî karin û di heftê de 10 saet kar dikin. Perwerderiya ji bo mezna li Oslo Rosan hav dest pê dike. Ew penaberin û zanin ku fêrbûna Norwecî girîng e di jiyana wan li Norwecê. Ji ber wê yekê penaber derin kursa destpêka entegrasyonê 2 sal. Mijara îro azadiya ramanê. Tehdît kirin o raman? Nana. Tehdît kirin o tirsandin? Tirsandin o tehdît kirin. Statistike şahin dedede ev armanca ku pişti kursi sedi hefte evan bivin xwedî kar yan ji dest biperwerdî û dibistanê bikin na gece encamê. Tenê şe ji deh pişti 5 sal hefte çend saet kar dikin? Tenê ji sedî 46 xwedî karin û hefte 30 saet kar dikin. Jinên Somalî ê herî kêm kar dikin. Tenê ji sedî 4 heftê de 30 saet zêdetir kar dikin. Gelek cuda ye. Hinek kêm, hinek nêzî normalê kar dikin. Sedî 19 heftê 10 saet kêmtir kar dikin. Oy sedî 46 heftê 30 saet zêdetir kar dikin. Gelek karê giş demê nakin. Ew jî pêvîdî ya alîkariya sosyalê mezin dike. Ev 3 sal berê ji Sûriyê hat. Ew jî heman demê dihat. Ew dizanin ku xwedî karbûn gelek zehmet e. Heya niha hissedî zêdetir min serî li kar daye. Li heya niha min tu bersiv nestendiye. Ew dixwaze zû bi dest kar bike. Merew gerek berxwe bide.